Putin seroki Rusya'yı dem beyan dike ku evvel hember Avrupa'ya şer bede dest pêkirin, şerek germ, şerekî çekdarî û her wiha ew dikare bombeyên atomê jî bikarbîne, yani şerê nüklerî. Şerê nüklerî ji bo mirovahiyê çi qas dirar e. Du cüreyên şerê nüklerî heye, ya yekem merov li hember eskeran bikartîne, dewletekî dema ji bo parastina xwe bike, şerê nüklerî de terê artêşê ji xwe re dike hedef. Şerekî din ê nüklerî jî heye, temamê heremê ji xwe re dike hedef. Wekî Amerîka li Japonya pêkanî, Zelenskî ji Ewropayê alîkarî xwest. Fransa beyan kir ku ew ê balafirên şer bişîne Ukrayna. Hollanda daxuya kirin ew ê balafirên F-16 bişîne. Amerîka ji xwe tim beyan dike hem alîkariya maddî hem jî alîkariya çekdarî balafiran jê dişîne Ukrayna. Yani şerê li Ukrayna wisa dibe em ciddî bigirin. Zerara wî li ser temamê mirovahiyê heye. Çawa? Ji ber ku şerê nüklerî di nava meselê de heye. Rusya ji bo ku hêza Ewropayê û Amerîkayê ji ser xwe bide alî, dikare şerekî nüklerî ê cîhanî bide dest. Şerê nüklerî ew şer e ku têde bombeyên atomê têne bikaranîn, çekên nüklerî têne bikaranîn, heta niha pir welatan hilberîn çêkirin, yani fabrîkeyên xwe yên van çekan çêkirine, lê bikar neanîne. Tenê du caran hatiye bikaranîn di dema şerê duyemî yê cîhanê de, hem li Hiroşîma hem Nagasaki hate bikaranîn. Li wê derê bi qasî 100,000 însan hatin kuştin. Îjar ji wê demê ve ji ber tirsê hem welatên Ewropayê hem jî welatên weke İran yan jî Kore ketin nava hewldanan ji bo hilberîna van çekên nüklerî. Gelo niha tiştek ku em mereq dikin, ihtimala bikaranîna çekên nüklerî heye yan tune. Xeterî heye çünkü çekên nüklerî ên piçûk bombeyên mezin ên bi tesîr hene. Çekên piçûk di dema şerê sar de jaliyê gelek welatan ve wekê tedbîr hate hilberîn, hedef tenê eskerin. Lêbelê bombeyên atomê yên mezin bandora wan hê berfiretire. Gelek maddeyên nüklerî tê bikaranîn di nav de. Leşker jî, sivîl jî hemû welêt digire nava xwe. Di hedefê de ne tenê artêş, hemî ew welatên di nava şer de kî hebin dike hedef. Tirs ev e. Rusya wextê ku êriş bike wisa şerekî piçûk ê atomê nade dest pê kirin. Şerê piçûk ê nüklerî nade dest. Di êrişekî bi vî rengî de binesaziya komple ya welatê weke aborî, civakî, dibistan, xestexane, fabrîqe çi tê bîra we û her wiha baregehên leşkerî, hedefên leşkerî hemî bi temamî dikare têk bibe. Çiqa armanca we. Gelo dibe ku em bibin şehadê bikaranîna van çekan di roja me de. Sala 2024-2025. Gelo ihtimal heye ku Rusya van çekan li hemberî Ewropa û Amerîkayê bikarbîne. Erê mixabin bersiv Rusya pir bihêsanî dikare bikarbîne. Rusya wextê ku hîs bike têk diçe bibêje ev dünya bila ne ji me bimîne ne ji we re. Wê demê qirra Ewropayê tîne. Eger ev bombeyên atomê ne li hemberî sivîlan li tenê di dema şer de li hember hedefên eskerî were bikar anîn jî, mesela Rusya dîntî neke tenê bibêje ez eskeran ji xwe de dikim hedef, wê demê wê çawa bibe. Maddeyên radyoaktîf yên ku derdikevin holê ê ku difûrin ji van bombeyan wê bi hewayê kevin û bi bayê derbasî deverên din ên cîhanê bibin, heremên din bibin, ew ê bandorekî demdirêj li ser xelkê sivîl jî bihêle. û ev dikare bibe sedemê wêraniya xwezayê heywanan, însanan. Yani bila tu welat rane bejmera nebêje ez tenê eskeran dikim hedef, ez çekên nüklerî bikartînim, derewe. Derewe çekên nüklerî wextê ku li hember artêşekî jî tu bikarbînî, temamê sivîlan zerar dibînin, ew zevî, nebat, dar, tiştê ku em dixwin, hewa wî, herkes zerar dibîne. İhtimal heye bi milyona mirov di demekî kin de di şerekî mezin ê nüklerî de bimirin. Lê hin derdor jî dibêjin, mirovahî dikare bi temamî ji holê rabe. Çawa? Ji ber ku ekosîstem wê hilweş. Yani sîstema ku xwe tim diguherîne, xwezayê jinûva ava dike, însanan nû dike, ev ekosîstem wextê biguhere, bandor li avê jî dike, bandor li hewayê jî dike. Sirf dereceya hewayê 2 derece biguhere koka mirovahiyê tê. Yani însan bi van hilberîna çekên atomîk dikarin koka xwe bînin, koka mirovahiyê bînin. Yani medeniyet ji holê radibe. Em midî tune dibin. Em bi xwe dawî li jiyana xwe tînin. Çima? Ji bo çi? Ji bo çi? Ji bo hukmê te li ser erdekî zêdetir be. Mesela ev 20 salin hewldaneke cîhanê heye di çarçoveyê netewek bûye de ji bo bêçekirina atomî. Ambargoya li ser İranî jî di vê çarçovê de ye. Heta niha gelek caran hevdîtin çêbûn, heyet çûn komisyonên taybet ava bûn ji bo ku
kontrola van maddeyan çêbe li Îranê û Îran bi temamî were bêçekirin ji aliyê atomê ve. Îjer ev hewldan pir bi pêş neket. Çima? Çünkü dewlet li hewdû dîsa gefan dixwin, di nava tehdîtan de ne. Niha di roja me de ev hewldana bêçekirina atomê maalesef giringiya xwe wenda kiriye. Ev hêjî çekên atomî wekî xeteriyekî mezin, tehlikeyekî mezin hêjî li pêşiya me ye. Ama çawa dibe heta ku diçe nizanim. Li Hiroşîma Nagasaki êrişên di dema şerê cîhanê yê duyemîn de ji ber bandora radyasyonê li deverê belav bûbû. Heta îro jî li ser mirovahiyê heye tehdît e. Hêjî dewam dike.